Binerin heja, bixir xuşi hatin malpera, filozofyayı. Malava ava, kuhun med şopinin, u bala xudidin, kar u xebatin me. Divê videoyê de ez ê hinekî di derbarê têgeha Bahaîtiyê de zanînan rabelî û hêjayan bikim. Bahaîtî mezheba ku ji doktrîna Babîtiyê derketiye holiyê ku ji aliyê Alî Muhammed Bab ê Mirîdê Bab Mirza Alî Muhammed ve hatiye damezrandine. Ev mezheb hînwîriyekê reformîst e û xwe dispêre feraseteke ehlaqî a civakî ku ew jî sentezekê baweriyên dînên cuda û ramanên pandeîst yên nûjen e. Ev mezheb li dijî cihêkariya dînî, zayendî û nîjadî ye û dixwaze ku tevahiya mirovan bi biratî bijîn. Ji bo pêkhatina biratiyê jî divê rê li ber dogmatîzmê û bêtehamûliyê weregirtin. Bahaîtî tu fark û cudakariyê naxe naberê dînên cîhanî û dibêje ku li gel hemû cihêrengiyan temamiya dînên cîhanî rastiya bingehîn a heyî û heqîqetên dînî vedibêjin. Meriv dikare behsa sê esasên Bahaîtiyê yên bingehî bike ku ew jî ev in. A yekêm, Xwedê yek e. Ango yekîtiya xwedayî ku jêdera tevahiya heyna ye. A duyêm, yekîtiya dînî ye. Çavkaniya dînên heyî heynekê ruhanî ye. Xala sêyêm, yekîtiya mirovan e. Mirov wekî hev hatine afirandin.